Temaşevanên hêja dem baş. Îro mîvanekî taybet heye. Mîvanekî gelekî taybet e. Demeke dirêj e min dixwest hevpeyvînekê li gel wî çêbikim. Mixabin çênebû. Belkî hûn meraq bikin mîvanê min kî ye. Romannivîsekî naskirî ye, nivîskarekî naskirî ye, wergêrekî naskirî ye, bavê Nazê ye. Heta ku tu nebêjî bavê Nazê kesek wî nas nake. Bi hinek berheman gelekî navdar bû. Yek ji wan berhemên ku pê hatiye navdarkirin Stockholmê te çi dîtiye bêje. Romaneke din jî heye pir tê naskirin Çiyayên bi xwînê avdayî. Romana Stockholmê te çi dîtiye bêje behsa çîroka xwe dike. Çima? Ji ber ku bavê Nazê, romannivîsê Kurd di sala 1986 an de bi kuştina Serokwezîrê Swêdê Olf Palmê hatibû tawanbarkirin. Gelek mijarên me hene. Ez ê îro li Duhokê bi bavê Nazê re gotûbêj bikim. Bavê Nazê tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê te be spas. Ez ê gelekî bextiyar bim ku ez karibim gora hesta xwe, helwesta xwe xuyar bikim. Tu zanî ji min re her her meraq bû bi rastî ez te bibînim û hevpeyvîneke bi vî awahî bi te re çêbikim. Lê Wendayî bavê Nazê. Tu wendayî, li ku derê yî? Çima wendayî, em çima te nabînin? Ji heft çawa 78 ku romana min hatî weşandin û heta roja îro. Berî 46 salan. 46 sal. Berî çil, yekemîn romana te berî 46 salan. Erê erê durist e, rast e. Tiştê herî balkêş ew e ku tenê careke li Batmanê berî 20 sal ez hatim dawetkirin wek mêvanê rûmetî. Û jê pêvê civînek di zanyarî çi di warê ziman de, çi di warê edebê, çi di warê romanê de, çi di warê kurteçîrokê de rojekê roja kesî ez dawet nekiribûm. Ez nerîna xwe bêjim el çi dibe bile ne li bakur, ne li başûr, ne li rojava, ne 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 li deverekî. Ji ber vê çendê jî ez tena xwe me. Tena me, tenahiya min jî dihêlû ku ez mijûlî gelek pirsa bibim. Ez şêm hinka çareser bikim, hinka neşêm çareser bikim. Cara min dûrî jiyanê dibe, cara min jî dike. Ev e pirseke taybet e, naxwazim ser pirsa xwe yê taybet rawestim. Ez dixwazim ew tiştê ku herî bi êş bo min çi ye, pirsa zimanê min. Baş e. Tu aciz î yanî ji ber ku tu nayê dawetkirin? Tu aciz bûye? Ne ku aciz bûm. Yanî tu qeherî ye bavê Nazê, tu ji kesî qeherî ye? Ne, pirs ne ku qeherandinê yan ne qeherandinê. Evaneke mesele te qala kuştina serokwezîrê Swîdî. Em ê behsa wê bikin, gelekî girîng e. Gelekî girîng e. Swîdiyê hat xwestin ku filmekî ser min çêkin û çêkirin. Ev e çend sal çêbûye? 86 û yanî teqrîben 38 sal çêbû. 38 sal rojekê roja ne rojnamevaneke Kurd ne televîzyona Kurd ji min re nehatî nepirsî bavê Nazê çawa tu muttehim bû kuştina serokwezîr rojekê ev pirs nehatî kirin. Ev e çawa dikar wiha be? Ev e gelekî girîng e ez ê pirs bikim bi romana te ya bi navê Stockholmê te çi Ev e çawa hizra romanê min çêbû ku ez binivîsînim. Ev e tê digihêm. Gelekî girîng e. Rast e. Ev rast e yanî evan tişta dihêlî ku min bêşîne. Yanî em ê bêjin îro romanek min heyî min sala 1983 a min dest pê kir 2016 min xelas kir 33 sal e. Ez dixwazim serbûra xwe ji bo nivîserên nûhatî ku tê bigihên bê çi yê laboratoriya nivîserî çi yê, çawa çêdibe, çi êş heye, çi astengî heye. Ev e Rojekê roja rojnamevanê Kurd ev pirsê hanê ji min nekirin ku ez karibim van gotina bêjim. Ev êş ji bo me. Yek ji romanên naskirî yên bavê Nazê jî Miriyê Heram e. Miriyê Heram. Ew jî gelekî balkêş e. Ez vê ji we re bêjim, temaşevanên hêja bavê Nazê neh roman nivîsandine, di kurteçîrok, pirtûkên kurteçîrokan nivîsandine. Û her wiha ji bîr nekin bavê Nazê doktora di edebiyata cîhanê de çêkiriye lê xwe zêde wek doktor nade pêş yanî romannivîsî tu bêj kesek tu hez nakî ji te re bêjin doktor. Ez bêjim doktor bavê Nazê min. Em werin ser mijareke ku tu gelekî girîng dibînî ku li ser biaxivî ziman e. Zimanê kurdî. Tu dibêjî zimanê kurdî di xeterê de ye, di metirsiyê de ye. Weke tê xwestin xizmet jê re nehatiye kirin, Kurd ji hev fêm nakin? Na. Xet çi ye? Mişkila zimanê Kurdî çi ye bavê Nazê? Mişkil, problema arîşa herî mezin ji bo zimanê me ew e ku ew. Elementên unsurê gotî xwestin ku zimanê edebî bête avekirin li cem me hîn çênebûye. Hizra xwe bike ji bo ku te avayeke ava bike çar dîwar jêr lazim. Rast e. Zimanê edebî jî çar stûnên xwe hene. Ev her çar stûnê han ji bo zimanê me yê edebî heta neke nehatiye avekirin. Ew çar ew çar stûn çi ne? Elifba yekbûyî bê. Ew elfebaya yekbûyî bi wê ve girêdayî rênivîsa wê û lefza lêvkirina gotinê wek gotê xwestin. Yekitiya rêzimanî, ferhengek yekbûyî, efrandin û werger. Heme edeba cîhanê, zimanê edeba yanî Ewropî berî ku zimanê wan rûnê û zimanê wan edebî bibe standard ji zimanê ez ji wergerê dest pê kir. Ji ber vê çendê jî ê me jî ew alfabayê me yekbûyî heye? Na. Rêzimana me yekbûyî heye? Na. Ferhengek me yekbûyî heye? Na. Wergerên me heye di sistêmê? Na. Îzen ew ê zimanê me yê rûniştina xwe tune. Çi zimanê ku heye? Berî got yan ji bo xatirê ku têgihiştin hebe nebira xelkê de, zarav cuda bin, hege ferhengek me yê yekbûyî hebe wê çaxê wê têgihiştin hebe. Ana ke ferhengek ji çar zaravê me ku bête avekirin wê ew Di paşerojê de wê têgihiştin nebira me de çêbibe. Di navbera zaravayên kurdî de problema kurmancî tune. Heye problema. Ne meqseda min gava got bêjim ew ew behsa kurmancî dikî? Zaravê zaravê ew devokên kurmancî tirsekê zaravê kurmancî soranî zazakî bi hewremanî eva ziwan dibêjim. Di heger vê pêşketina ku anake înternêt çêbûye û telefon çêbûne Ew nivîsa ku tê nivîsandin, rênivîsa ku heyî yek wek hevdu tune. Yanî sura min efû bike nivîskar. Ema ne weke berê ye. Ji berê gelekî baştir e. Rewş ne weke berê ye. Temaşekê bibirî divê ez cene gotina te dibirîm. Profesorekî me hebû. Meqala xwe di kovarê de bera kiriye. Gotara wî serî heta binî tenê nuqtak tê hebû. Ew mir. Min jê re got, Ev çi dijminayê te nuqtê heye? Îca dikare hizra xwe bike. Ev kesê hanê bû serokê Lijna Ilmî di Parlemana Kurdistanê de. Madem te gotin anî ser zaravayên kurdî, hewramî di xeterê de ye? Hewramî. Ji ber ku niha bi hewramî zêde nayê nivîsandin û xwendin. Xeter li ser Nemana zaravayê hewramî heye tune ye kek? Ev pirs dizane kak dibixwîn ez lêbirîn dixwazim bixim warekî ku ne warê min e. Ê min warê min ez ez edebnas im. Rast. Ez ne zimannas im. Rast e. Ama tu Lê di warekî de di warekî de gava ku ez ketim warê ziman de Pirseke taybet xwe heye belkî min ji bo cenabê te gotibî jî. Yanî gava ku min dest romana duyemîn kir sala 1983 qehremana min nezan û gundî gava dibê pepûk re vedê û digrî. Îja bi erebî gava ku min nivîsa min nivîsa ya lelhew. Ya lelhew terî bi luxetek erebî petî fisayê. Hema min qelema xwe danî keça kurd û got ya lelhew Pepûka reberê min got na. Ji îro pê ve ez nema bi erebî dinivîsînim. Ez ê bi kurdî binivîsînim. Û min xwe dest pê kir, min xwe fêrî zimanê kurdî kir. Min xwe tu hizra xwe bike çiyayê bi xwînê avdayî bi zimanê erebî 70 derket. Bi zimanê rûsî 81 derket, bi zimanê kurdî 88. Îca ez dibêjim lêbirînê dixwazim çeto gulê. Pêşî bi erebî axivî, dûr û bi rûsî axivîn heta dûr û bi zimanê kurdî axivîn. Îcar gava ku min romana xwe kir kurdî û min şand Swêdê, min hevalê min, ramê min, dostê min Seîd, min got bixwînî bê ka çawa ye. Got ba got me xwend gelek şaşitî tê hene, şaşitî tê hene. Ziman yanî. Min got na. Yek şaşitî tê tune. Got çawa? Min got yek şaşitî tune min nivîsîye ez zanim pê. Piştî şeş heyva ez hatim Swêdê û piştî salekê gava ku ew tiştê ku min ji wan hinartibû min xwend, ristak duristê tune bû. Ristak durist ne di warê rênivîsê de ne di warê rêziman de. Ew merivê nezan nezaniya xwe nabîne. Pirsa me sereke ev e. Yanî îro mesela di warê ziman de ez ne zimannas im. Ne gerek eneka ji temaşevanan nezaniya xwe bidim xwendî kirî. Lê ew warê ku min xwe xistêyî û min vêkolîna xwe ser nivîsîyî, mesela zimanê edebî çawa pêdivî rûniştina xwe çêkir. Li vir pêdiviyê ku min namak nivîsîbû. 150 kes ê ku bi îngilîzî û fransî û elmanî û erebî û tirkî û farisî û rûsî dizanin, 25 sala xebata xwe bikin û bi dest tenê wergerê bikin, em ê bigihên heddil edna ku edebê cîhanê derbasî zimanê xwe bikin. Bavê Nazê, di 1986 an de tu bi kuştina Olof Palme, serokwezîrê Swêdê hatî tawanbarkirin. Çima? Egerê wê berî her tiştî berî kuştina wî bi sê heyva, rojnamevaniyên Swêdî bi her awayî bela dikin wê Kurd Palmeyê bikujin. Ji ber çi? Di wê qonaxê de gava ku pkk hevalê xwe kuştin û Swêd ew elan kirin wek terorîst, eva jî tehdîdê xwe ela saz kirine. Ji ber vê çendê jî ev axaftin çêbû. Ji Palmê pirsîn wê wê Kurd te bikujin tu xwe amade dikî xwe biparêzî got na. Me bi her awayî şandê xwe şand ji rojnamevaniya Swêdî rê ji bo çi vê reklama hanê ser me çê dikin. Tişkî wilo tune. Got em welatekî demokratî ne em çi dixwazin binivîsîn em ê binivîsîn. Li ser vî esasî. Dema Palmê hat kuştin Bê erê û na milet hemû ketin wê bahweriyê ku Kurda Palmê kuştî. Ji ber vê çendê diyar e ew kesê ku yanî qatil kuştdar dîtibûn ji wan pirsîn şeklê wî çawa bû. Ew sûretê ku çê kirin kirin bi reng bi çi şêweyî bê ku nêzîkî Kurda be. Ew sûretê ku di televîzyonê de bela kirin wêneyê ku bela kirin. Robot. Kopya ez bûm. Oo. Gava ku cîrana me dît ku ev sûret dît û ez jî bê kî me hema seraser telefon ji polîsê re vekir ku yê qatil li cem min e. Ez jî di wê rojê de, roja kuştina Palmê, min biryar stend ku ji mala wê derkevim. Çimkî însaneke gelekî nebaş bû. Li vir min got ez tiştê xwe dibim roja ev roja şemiyê înê bû, duşemê ez têm xiradê xwe dibim. Ji ber vê yekê jî Dema duşemê ez hatim û kir hawar û qîrin min nekuş. Polîs te digere. Îja polîs gava guman derî ewraqê min birnê û destnivîsê min îla axirî û îla axirî. Şaştiya herî mezin ku ji alî Kurda çêbû çi ji bo min? Destnivîsê min gava ku romana xwe çiyayê bixwînê ku elasas em ken Daktîlo dixin. Daktîlo xînin. Min cî nas nedikir, reqema ku hebû, min jê re got edresê te ku ye ez ê çawa bêm. Polîs ji min pirsî ev reqema ya kê ye? Ha polîsan te girtin. Ev defter hem defterê min timan birin. Birin. Îca ji min gava ku tehqîq min kirin, gava ku ez hatim seraser telefon ji polîs kir, polîs hat gel tehqîqê. Ji min got ev nemreya kê ye? Min got bibire ez dişêm telefонê lê jêr vekim, got kerem ke. Min telefon vekir min got tu kî yî? Got mane ez ez mêvanê filan kes bûm te kitêba xwe anî ji bo ha min got hat bûye min spas. Çer got min got hal û meseleyê min romana xwe bir wê ji bo xwe tê got kempî daktîloxî. Çend rojek tê neçû xwediyê daktîlo min dî hat got bavê ez dê lêbûrînê dixwazim. Kurd bû? Got polîs ji min pirsî tu bavê Nazê nas dikî? Vî kesî anî got na ez wî nas Kurd bû? Kurd bû. Got ne min wî dîtî û ne ez wî nas dikim. Ji ber vê çendê polîs giha wê bawerî got ev min qatil tu yî. Rojnamevanê Swêdî vê dawê ji min re gotin, egerê ku hişt got tu negeyê girtin, ew kesê ku êvarî tu li mala wan bû, Tehqîq li gel wan kirin te got li filan malê me hema tehkîd kirin got li wêrekê razayî nivîsîye. Ji ber vê çendê tîham. Tu nehatî girtin? Heşt heyva tehqîq gel min kir. Swêdiya ji xwe demokratiyek vir de bû. Heşt heyvan? Heşt heyva tehqîq girtin. Ji egerê ku hiştin ku ez bê berdan çi bû? Carek ez rûniştî bûm, ew komela Kurda hebû. Min got ya ev polîsê Swêdî çi çi ev mejiyê wan tune ya. Got bo çi? Min got ne nexweşiya dil min re wê çi nexweşiya dil min re bû. Ez ê çi ew derece ku qatil tê derbas bû 150 dereceyî. Ez ku dikarim li bazim. 150 derece. Got bavê Nazê ew ewraq li cem te hene nexweşiya te. Min got eh. Got ya mejiyê te tune ya yê Swêdiya tune. Te çawa heta neke pêşa nekiriye? Ema seraser telefon ji polîsê vekir got bela bîne. Piştî ku min ew ewraq pêş wan kirin wan jî lê nerî pasporta min dan min û nema teqîr kirin. Baş e. Tu piştî ku tu xelkê texmîn kir ku tu qatilê Olof Palme yî, tu dikaribû derketeyî derve biçî bêyî? Pirsa sereke di vir de yî. Ji min re gotin hevalê min dostê min jî xetera ku herî mezin ku min tirsiyan ku mîtê tirkan me bikujin. Eresan wan hevdû kuştî yanî kurda bi xwe hevdû kuştî. Ji ber vê çendî ku gava gul dergehê te xe veneke yanî ha ji xwe heye bi tena xwe nemeşî bi tena xwe ev ê pirsê dê. Lê tiştê ku hişt ez tiştekî neyêşim û neyêş nexwestiyem siyê Temûzê siyê Azarê li gel min tehqîq kirin heştê Azarê min dest bi romana xwe Stockholmê tê çişt. Qehremanê romanê tu bi xwe yî. Bêkes. Pirs ji xwe di vir de pirseke taybet cihê xwe de ye. Çi berhemê edebî ku heye pirçek jiyana xwe romannivîsî heye. Ev e şek tê tune. Bavê Nazê tu niha naçî Swêdê? Qedexeyî biçî Swêdê? Vîza nedan min. Vîza nadin te? Nedan min, na. Pirs min dixwest ku nuqta ku herî ku tedî di romanê de pirsek di jiyana min de heye. Ji bo çi? Ev e pirsa sereke yanî min gelekî xwestî ku ez bidim xuyanîkirin çawa yanî Ewropî her çiqasî medeniyeta xwe didin xuyanîkirin, demokratiya xwe hovîtiya ku herî kinê cîhanê wan kiriye. Di şerê cîhanê ku sala 914 dest pê kir û sala 939 dest pê kir 70 milyon destê wan hatin kuştin. Min got çiqasî em porreş bin û em hov bin Me weka sed sal nekuşt. Dayika te. Ew dayika ku zilma ku dîtibû şeş salî bû bî. Li kur zilm dîtibû? Ahlê wê hemû kuştin. Çima? Mezara Ermeniya dayika. Dayika te Ermenî bû? Ermenî bû. Aha. 915 mezara Ermeniya de hat kuştin. Me ahlê wê temam. Aîle ku diya min destê xwe xizan çi da jinekê ku ji bo Xwedê zaroka min bi Bila nebînî çawa min bikujin. Got ez ziman tê nedigihîştim, got zîjikê destê min girt ez birim. Kuxka mirîşka got heft roja ez tê de bûm. Av û nan didan min. Piştî heft roja got min nema yanî got destê min girtin ez derxistim. Çi şopa got hebû got min maçî dikir min digot şopa dayîka min e. Piştî wêna got ez birim şêx bir mala şêxê gund mentîqê û li wê dekê şêx îca ez xwedî kirim. 16 saliya wê Şêx pê ji xwe re anî. Ew şêxê hanê jî mamê min bû. Piştî salekê ku kurek ji dayika min çêbû, serhildana Şêx Seîd dest pê kir. Ew kesên ku serhildanê rabûn gava ku têk çû, hatin gund û mamê min pêşewaziya wan kir û ew parastin. Cêşa Tirk ketin ew Osman cêşa wan dora wan girtin. 87 kes li gund îdam kirin. Ji wana jî mamê min. Dayika min şeş salî bû bî, 17 salî bû şeş salî bû sêwî, 17 salî bû bî. Îca bavê min wek birayê herî biçûk ji jinbiya Birayê xwe ji xwe re anî û paşerojê dê tedî ev tiştê got. Ji diya me her tim çîroka xwe ji me re digot û gotineke em wilo ditirsiyan. Digot zarokên min netirsin. Ahlê xêrê her tim ji ahlê şer pirtir in. Tenê xêrê bikin. Îja ez dixwazim vê çîrokê ez dibêjim gava ku dayika min van tişta ji me dibêje di romanê de ez dibêjim ew dayika ku ev zilma hanê dîtî. Ev dayika ku wilo bi dilrehm. Kurê wê karî kuştinekê bike. Dayika te ji te dixwest tu bibî çi? Carekê dayika min gelek caran nexweş dike. Dayika min nexweş bû. Kurê min lo tê key bibî textor? Tê min mualece bike. Min got dayê ez nabim textor. Ez ê bibim nivîskar û li ser jiyana te binivîsim. Tu bûyî nivîskar û te li ser jiyana dayika xwe jî nivîsand. Kitêba xwe yê pêşî jî min diyarî wê kir. Ah te diyarî dayika xwe kirê. Bavê Nazê gelek dîrok dîroka jiyana te jî gelekî balkêş e bi rastî. Te Erebê Şemo jî dîtibû? Mam kî nedîtî? Ereb Şemo sala 970 hat bajarê Nîngradê ez wê şexê Qutabî bû 71. Me xwest ew tilabê Kurd ku ji Ereb Şemo bibînim. Wê çaxê xwestekek min hebû ku ez ne rojnamevan bû ez Qutabî bûm telebe bûm yanî me hê peyvînê li gel çêkir. Min pirsê xwe jê kirî min ji xwe re nivîsand. Îcar pirsa min û dawî ew bû. Çi wesiyeta te qewîtiya te ji bo me heye? Got kurê min bixwînin. Min got wesiyeta duyê çi ye? Got bixwînin. Min got a siyê çi ye? Got bixwînin. Rehmetî Ereb Şemo, kes me naxwîne. Baş e, bavê Nazê. Tu romanivîsekî naskirî yî. Nesîheta te, şîreta te ji bo gêncên Kurd yên ku dinivîsînin çi ye? Jixwe ev jî yek ji wan rexneyên min ji bo yektiya nivîsera ev e. Muhima wezî yektiya nivîsera çi ye? Di geryanê de bê ew gencên nûhatî ku çi nivîsîne, asta wan çi ye û bi çi şêweyê ji bo bûn alîkar. Yanî Ew nivîsê ku dinivîsînin lazim e nivîskar bixwîne û çi jê tê xwestin jê re bide xuyanîkirin, kêmasiyê wî çi ne, xweşiya wî çi ye û bi vê jî ber romana wî ya çîroka wî bela bike. Heta roja îro mixabin, yanî di heyamê gava ku em di qutabî bûn, çi sala heyî ragirê kulêjê dihat me de û kîjan Nivîser û şaîran dixwazin îsal bibînin. Me digot filan nivîser, filan nivîser, filan nivîser. Me berhem wî dixwend, ew jî dihat, me pirsyarê xwe jê dikir û wî jî rave dikir çawa bûye nivîskar û çawa bû şiyê xwe dî. Rojekê roja ne zankoya Duhokê ne ya Zaxo zankoyeke meselen bêjin were Ji qutabiya re salê du carî, sê carî, çar carî were serbûra xwe ji wan bide xwedî kirin. We çawa nivîskariya xwe kiriye? We çilo dest pê kiriye? Ji tûro tune. Tune. Bi giştî tu ji bo ji bo ciwanan çi dibêjî? Ne li dervayê Yekîtiya Nivîskaran û Zankoyê. Ez gotinê Ereb Şemez dî bila bixwînim. Xwendin. Her tişt sê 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 fakterê ji bo nivîskariyê hene. Ya nivîskar ji bo xatirê ku nivîskariyê kare bike sê tişt gerek pê dê bên bercestkirin. Yek jê behremî, mewhîba ku diyarî jêr hatî siruşê ji xwe da bibêjin. Ya duyê serbûra wî jiyanî, çi qasî jiyana xwe dîtî jî. Girîng e. Ya sê xwendina bê etlahî. Xebata bê etlayî ser xwe û ser berhemê xwe bê rawestandin. Gelekî girîng e. Ev her sîfet gerek nivîskarî di hebin heta ku karibin nivîskariya xwe. Bavê Nazê mamosteyê zankoyê bûyî jî vê jî we re bêjim. Bavê Nazê kêfa min gelekî hat. Min tu dîtî. Zemanê me kêm bû ez zanim nehatî bêjî dil bixwîn. Xwezî hinekî din zeman heba. Zemanê me ev qas bû. Min gelek tiştê nû ji te bihîstim bi rastî. Mala te ava. Kêfxweş bûm. Ku te hem zemanê xwe da min hem jî te dilê xwe vekir. Tiştê dawî tu dixwazî bêjî çi ye? Bi kurtî. Ez gelekî spasiya we dikim ku we rê da min ê min xwesteka min ew bû ku ez meselen bê bêjin pirsa sereke ku te ji min hat kir ew romana ku 33 sala ser xebitîm egerê wî çi bû. Meselen romana te got Miriyê Heram min 15 roja nivîsî. Yek 33 sala yek Stockholmê te çi dîtî şeş heyvan nivîsîye. Bavê Nazê tu hîn dinivîsînî? Ez di aneke heyî salekê min neşiya ez binivîsînim. Aneke min çar çar kurteçîrokên nuh nivîsandin. Du şano min nivîsandin. Niyeta min heyî ku ez tiştên din binivîsînim. Îca dikare hizra xwe bike em ê çawa dikarin bi riya edeb ji bilî bûyera Reseniya netewî xuyanî bikin. Çawa? Min dixwest heke wext heba sê tişta bidim xuyanîkirin ku tiştên ku dûrî aqilê. Ew gotinê ku tenê zimanê me tê gotin. Ez wan gotina bi kar bînim. Ew. Yanî ew gotina pepûk rebenê hiş ku ez dest zimanê erebî berdim û zimanê kurdî binivîsînim. Ziman. Dema ku Ew navê çî Profesor Aşirî mir û kurê wî ji min nego mir. Şeref. Şeref Aşiriyan. Got ne nego ji min nego mir. Got got ji me xeyîdî û çû. Ji me xeyîdî û çû. Li ku dimînî niha? Li Kurdistanê dimînî, li Rûsya dimînî, li ku dimînî bavê? Xwedê piranî Rûsya me erdê. Li Kurdistanê anaka Ez anaka mêvan im. Yanî gava ku ez binivîsînim lazim e te tiştên min ê taybet hene. Bavê Nazê gelekî spas. Mala te ava. Kêfxweş bûm tu dîtî û siheteke baş te re dixwazim. Min êdî daxwaza xwe bi cî anî. Min got hev rojekê te bibînim, hevpeyvînekê bi te re çêbikim. Min tu dîtî û te gelek tiştê balkêşî di vê hevpeyvînê de got. Ez jî spasiya we dikim ku we rê da min ez gotina xwe bêjim. Te her hebî. Gelekî spas. Û hêviya me ew ku vê ne cara dawî. Na, ne cara dawî bê. Her cara tu hatî Kurdistanê em ê hev bibînin. Ez nema ji Kurdistanê dûr bimana. Xelas. Ez êdî her demê te bibînim. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja we temaşe kir. Mala we ava xatirê we.